Îsa dibe sedemê cudabûnê û Îsa jî dibe Nefikirin ku ez hatime aştiyê bînim ser rûyê erdê. Ez nehatime ku aştiyê bînim, lê ez hatime ku şûr bînim. Gelek mirov hene têne ba Xiristiyana dibêjin ava Îsayê Mesîh ha wisa dibêje û ez jî dixwazim îro vê tiştî şirove bikim û wek hûn zanin em giştine xwendinê Încîlê Mette beşa duhemîn hejmar 34 heya 42 de em ê bixwînin. Niha jî em ê çêrokê bi hev re bixwînin, guhdariyê me bikin ji bo em çêrokê baş fêm bikin bi hev re û em bereketê jî bibin û em wê şerê ser me de jî tê ji miletê ê ne xiristiyan ê ji olnê din fe em sekin şerê wan yanî rast e lê şaş e em ê niha zanibin. Nefikirin ku ez hatime aştiyê bînim ser rûyê erdê. Ez nehatime ku aştiyê bînim lê ez hatime ku şûr bînim. Çimkî ez hatime ku dijrêberiyê bixim navbera bav û kur, dê û keçê, bûkê û xwesiyê. Dijminê mirov wê maliyên malê wê bi xwe bin. Yê ku dê an bavê xwe ji min bêtir hez dike ne hêcayê min e. Yê ku kur an keçê xwe ji min bêtir hez dike ne hêcayê min e. Û ew ê ku xaça xwe hilî nayne û li pey min neyê ne hêcayê min e. Yê ku ciyana xwe bibîne ew ê wê winda bike. Lê yê ku ciyana xwe di ber min de winda bike ew ê wê bibîne. Yê ku we qebûl bike min qebûl dike û yê ku min qebûl bike wê yê ku ez şandîme qebûl dike. Yê ku pêxemberekî ji ber ku pêxember e qebûl bike ew ê xelata ku ji bo pêxembera bistîne û yê ku mirovê rast ji ber ku rast e qebûl bike ew ê xelata yê rast bistîne. Û kî ku tasek avê sar bide yek ji van biçûkan ji ber ku ew şagirtê min e, bi rastî ez ji we re dibêjim ew tu caran xelata xwe winda nake. Em ê niha tek tek em ê tê re dakevin, hejmar hejmar em ê bixwînin û fêm bikin ji bo çi Îsa dibe sedemê cudabûnê. Nefikirin ku ez hatime aştiyê bînim ser rûyê erdê. Ez nehatime ku aştiyê bînim lê ez hatime ku şûr bînim. Di vir de gelek kes hene tên şerê me dikin dibê ava bibîne Mesîh hatiye şûr bîne ser erdê. Wate peyvê şûr yanî şer. Mesîh hatiye şer hîne ser.